Tobarana frokeyên Rûsî li Sûriyê, ji aliyê gelek rêxistinê mafê mirovan ve li cîhanê hatiye şermezarkirin û gelek rapor jî li dijî vêyekê hatine weşandin. Rêxistina Human Rights Watch ya ku mafê mirovan peywenda ragihand, ku êrişên asîmaniyên Rûsya di Sûriyê de wergehên sivîlan armanc dikin û taniha bi sedan jî sivîlên Sûriyê bûne qurbaniyên tobarana frokeyên Rûsiyê. Nebetene Human Rights Watch tobarana Rûsya şermezar kir, lê Komîteya Tendurustiyê ya Amerîkî jî aliyê xwe ve raporek weşand, ku tê de tekez kir ku frokeyên Rûsya bi neh êrişên asîmanî pênc nexweşxaneyên meydanî li hin parêzgehên Sûriyê armanc kirine û gelek karkerên beşên tendurustiyê jî ji ber vê tobaranê jiyana xwe ji dest dane. Di heman demê de îro rêxistina bijîşkên bêsînor ya navnetewî jî daxuyaniyek nû derbarê operasyonên Rûsya di Sûriyê de weşand. Her wisa di daxuyaniya rêxistina bijîşkên bêsînor de hate ragihandin, ku ji destpêka derbasbûn li leşkeriya Rûsya di Sûriyê de, frokeyên Rûsî jî bilî komên sivîlan dazgeh û bargehên rêxistinên tendurustiyê ti deverên din tobaran nakin. Berdevkê rêxistina bijîşkên bêsînor diyar kir, ku bêtirî 35 karkerên wan ji ber tobarana frokeyên Rûsî li bakurê Sûriyê jiyana xwe ji dest dane û bêtirî 72 kes jî birîndar bûne. Hevdem berdevkê rêxistinê anî ziman, ku li parêzgehên Idlib, Hema û Helebê, 12 nexweşxane ji ber tobarana frokeyên Rûsî hatine wêrankirin û tê zanîn ku nexweşxane û navendên tendurustiyê li deverên dibin kontrola dijberiya Sûriyê de armanca serekene ji frokeyên Rûsya re.